Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Mijara me ya îro sinorên CSS'ê ne yan jî CSS borders. Hemû elementên HTML'ê ku em terîf dikin hinek sinorên xwe hene. Ev sinor dibe ku veşartî bin yanî em wan nebînin yan jî em dikarin bi riya stylê wan nîşan bidin. Em herin ser sîteya W3 School, ez ê nîşan bidim ez dixwazim çi bêjim. Em herin ser CSS'ê û li vê derê jî mijara borders em hilbijêrin. Li vê derê terîfa sinorên CSS'ê hatiye kirin. Li vê derê binêrin elementeka me ya HTML'ê heye, yanî tekstek li vê derê heye û çargoşeyek jî wek sinor jê re hatiye diyarkirin. Yanî ev çargoşeya li vê derê em dibînin heta vir. Ev çargoşe wek sinor ji bo vê tekstê hatine diyarkirin. Em dikarin bi riya CSS'ê van sinoran veşêrin yan jî formên corbicor yên sinoran hilbijêrin. Wek mînak, stylên cihêreng hene. Li vê derê em dibînin ku li bin elementê xeteka sor hatiye kişandin, ev jî styleka din e û li vê derê jî style bi formeka din hatiye xweyakirin ku em dibînin li vê derê dawiya wê yanî goşe wek girovir hatiye diyarkirin. Her wisa gelek stylê din hene ku em dikarin bi riya CSS'ê wan stylan li elementa xwe zêde bikin. Yan jî em dikarin bordera xwe bi riya wan stylan li elementa xwe zêde bikin ku li gorî dîzayna xwe em bikarin websayta xwe xweşiktir bikin. Em herin ser edîtora xwe û van tiştan di nava edîtorê de binivîsin. Em elementekî li vê derê terîf bikin. Em fayla xwe li vê derê vekin bi riya live serverê. Li bin titleê elementa stylê binivîsin. Niha em dikarin stylên xwe di nava elementa stylê de li vê derê binivîsin. Elementeka me li vê derê heye, niha em dixwazin viya hilbijêrin û stylan lê zêde bikin yan jî em bijin sinûran lê zêde bikin. Pêşî em li vê derê elementa xwe hilbijêrin, navê wê çi bû? Navê wê h1 e. Niha em dikarin borderan yan jî sinûran lê zêde bikin. Em binivîsin border style û li vê derê jî em dikarin bêjin solid wek mînak. Li vê derê tê xuyakirin ku çarçoveyek yan jî sinûrek ji bo elementa me hate diyarkirin ku bi rengê reş e. Niha em dikarin her wisa rengê wê jî biguherînin. Em bêjin border color wek mînak em dixwazin ev sor be. Li vê derê rengê borderê yan jî sinûrê me sor kiriye niha. Em bi gelek şêwazan dikarin sinûrên xwe bixemilînin. Li vê derê dîsa li ser W3 School li vê derê gelek style hene ku em dikarin bi van şêwazan sinûr yan jî borderên xwe terîf bikin. Wek mînak em dixwazin viya wek nuqte çêkin. Em dibînin ku niha sinûr yan jî borderên me bi rengê sor û wek nuqte xuya dike. Her wisa em dikarin bi riya border widthê ziravbûn yan jî estûrbûna sinûrên xwe diyar bikin. Wek mînak em dikarin bêjin bila nazik be yan jî em dikarin bêjin bila stûr be. Li vê derê em binêrin, em viya jî solid bikin yanî bila tam wek xet xuya bike. Bi vî rengî em dikarin sinûrên elementên xwe terîf bikin, biguherînin yan jî li gorî dîzayna xwe. Her wisa em bi riya pîkselan jî em dikarin ziravbûn yan jî estûrbûna xeta xwe biguherînin. Wek mînak li vê derê ez dixwazim xeta min hinekî estûr be. Ez dikarim bêjim bila 10 pîksel be. Em dibînin ku sinûr hate guhertin û estûr bû. Yan jî ev gelek estûr e ez dixwazim kêmtir bikim. Ez dixwazim bila du pîksel be, bila biçûktir be. Yanî bi riya pîkselan jî ev tişt pêkan e. Taybetiyeka din jî ku em dikarin bi riya stylê li li sinûran zêde bikin, goşeyên sinûrê me em dibînin ku wisa tûj e. Em dixwazin ku viya hinekî girovir çêkin. Li vê derê dîsa em dikarin bêjin border, bêjin bila 10 pîksel be. Bi vî rengî em dikarin goşeyên sinûran jî hinekî girovir bikin. Em careka din lê binêrin. Elementeka me heye, me border lê zêde kirin yan jî me sinûr lê zêde kirin. Lê divê em ji bîr nekin ku ev sinûr bi xwe jî ji çar beşan pêk tê, beşa jor, beşa rastê, beşa jêr û beşa çepê. Em li vir lê binêrin, elementeka me heye, her çar sinûrên elementa me ku jor, jêr, rast û çep heye, em dikarin wan bi şêwazên cihêreng bixemilînin. Yanî em dikarin stayla aliyê jor bi awayekî çêkin, stayla aliyê jêr bi awayekî yan jî hemûyan wek hev bixemilînin. Eger em bala xwe bidinê li vê derê me hemû style bi şêwazek lê zêde kirine yanî me gotiye bila rengê hemûyan wek nimûne sor be yan jî panatiya hemûyan bila 10 pîksel be. Lê heger em bixwazin beşên borderê yanî jor, jêr, çep û rast bi awayên ciyawaz bixemilînin vê çaxê dîsa jî li vê derê îmkana me heye ku em stylên xwe lê zêde bikin. Wek nimûne ez dixwazim ji bo reng çar cûre rengan li stayla xwe zêde bikim. Yanî ez bêjim bila bordera jor sor be, bordera rastê kesk be, bordera jêr û bordera rastê jî şîn be. Ez dikarim bêjim li vê derê. Em li vir binêrin, me elementa xwe niha bi çar rengan xemiland. Yanî bordera me bi çar rengan hate xemilandin. Ev şêwazeka xemilandinê bû. Yanî dema ku em bixwazin borderên xwe bi awayekî serbixwe her aliyek rengek be, em dikarin bi vî rengî staylên xwe lê zêde bikin. Eger em bixwazin bordera jor û jêr bi rengek bi, bordera çep û rastê jî bi rengeka din bi, li vê derê em dikarin du valueyan, dema me du value nivîsîn, styla me bi xwe têdigihîje ku mebesta me jor û jêr û çep û rast e, yanî jêr û jor bi awayekî tên xemilandin û çep û rast jî bi awayekî wekhev tên xemilandin. Li vir binêrin jor û jêr sor e û çep û rast jî niha şîn e. Yan wek nimûne em dixwazin goşeyekî girovir çêkin, wek nimûne vê goşeyê ez dixwazim girovir çêkim, goşeyê din jî bila tûj bin. Ez dikarim li vê derê bêjim. Niha li vê derê binêrin, goşeya ewelê min 0 pîksel dayê, goşeya duyemê jî 0 pîksel e, ya sêyemê 10 pîksel e ku ev e, tenê ev girovir bû. Em hinekî zêde bikin bila xweş were xuyakirin. Em 20 bidinê, 20 pîksel em dibînin ku li vê derê ev girovir çêbû, yanî ev goşe girovir çêbû, her sê goşeyên din ji ber ku me sifr dayê, yanî sifr e, ji ber wê jî goşe bi xwe tûj xuya dikin. Û her wisa gelek stylê din hene ku em dikarin lê zêde bikin. Werin ser malpera W3 School, li vê derê di beşa CSS'ê de, ji ber ku hûrgiliyên CSS'ê jî gelek zêde ne, em nikarin yek û yek li ser hemû mijaran bisekinin. Helbet ez hewl didim bi van vîdeoyan rê nîşanî we bidim, lê hûn bi xwe dikarin li ser websayta W3 School gelek tiştan bibînin û hîn bibin. Stylên cor bi cor û xeml û rewşên cor bi cor gelek tişt li vê derê hene ku min nekariye hemûyan ji we re yek û yek bêjim. Niha me bordera xwe çêkir, lê li sê xetan me nivîsiye bila xetek bi, bila sor bi, bila 10 pîksel bi, yanî panatiya wê me gotiye bila 10 pîksel bi. Vêca dema ku em bernameyan dinivîsin her tim em divê ji xwe bipirsin gelo rêyek heye ku em kodên xwe kêmtir binivîsin. Li vê derê jî em dikarin binêrin ku gelo rêyek heye ku em bikarin kodên xwe kêmtir û xulasetir bikin. Pêşî em stylên xwe li vê derê comment bikin. Ji bo commentkirinê jî em dikarin slashek û stêrkekê li pêşiyê û stêrkek û slashek jî li dawiyê zêde bikin. Êdî ev kod niha wek comment in yanî bandora wan li ser styla me tune ji ber ku me ewna wek comment nivîsîne. Ez dikarim niha li vê derê borderê bi awayekî xulasetir style bikim. Ez bêjim bila em bêjin 10 pîksel bi wek mînak, bila solid bi û rengê wê jî bila sor bi. Em dibînin ku me heman tişt li vê derê çêkir lê bi awayekî xulasetir. Yanî ev êdî tin in. Em dikarin viya jê bibin û li vê derê em dibînin ku ev style li elementa me hatiye zêdekirin. Du mijarên din jî hene ku gelekî nêzîkî borderê ne, ev jî mijara marjîn û paddingê ne. Di demeka nêz de em ê behsa marjînê û paddingê jî bikin. Piştî wê em ê bi hev re çend projeyên biçûk binivîsin û em bibînin ku ev mijarên ku heta niha me gotine çawa di dinyaya rastî de tên bikaranîn. Gelek spas ku li gel min bûn. Eger kêfa we ji van vîdeoyan hatiye ji kerema xwe şirove bikin, commentê xwe binivîsin, pirsê xwe binivîsin. Her wisa ji bîr nekin van vîdeoyan parve bikin bila bigihîje destê kesên ku hewcetiya wan bi van meseleyan heye û dixwazin fêrî bernamenivîsiyê bibin.